Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li bajarê Mûşê li navçeya Gimgimê li gundê Qeraköyê ne. Kerem bikin em bikevin gundê Qeraköyê. Dayê merheba çawa yî? Merheba wele baş im baba hemû sax be. Tu çer dikî tu jî baş î înşallah. Baş im spasiya te dikim gelek sax bî navê te bi xêr? Navê min Şemsiye. Ser çavan dayika Şemsiye dayê em hatine em dixwazin ka tu li vê derê jiyana xwe çawa derbas dikî tu kengî were li gundî hinekî ji me re qal bike. Em li gund in baba em xweyî heywan in em mal xweyî dikin. Em çêlek xweyî dikin mal xweyî dikin em ticaretê dikin Bostan dajonê zarê me hene em li gund in malê me gi tevekê ketiye gi nexweş in gil erdê ne. A Xwedê ardim bike Rebbê alemê ardima we jî hebe. Em gil li gund in zarê min li Îzmîrê jî hene li Alman jî hene. A selama xwe ji gişta re jî dişînim. Xwedê Teala ardimê we gişta bike ê wan jî ê ummeta Mihemed Xwedê Teala ser wan şifayê bişîne. Kedera nede bisilmana nede wan jî nede we jî Rebbê alemê. Hûn ser çavan re hatine a we jî bi xêr be Rebbê alemê. Wele ez aha dibêjim îdî başqe tişt nabêjim. Tu gelek sax bî, niha te bostanê xwe danaye, te wisa xemilandiye, te çi tê de çandiye hinekê ji me re bêje. Wele kelemê, ava tematêz e, ava fasûliyê, ava ji bîberê me acotiyê. Hemû te çandine? Erê were min ge acotiyê bavê min. Avdana wa, ada wa hemû ser milê te ye? E wele min ge avdije. Min acotiyê, min avdayê. E. Tu sal sal 12 meha li vê derê dimînî an tu çiye cem zarokên xwe yên Antalya filan? Terim cem wan jî têmê, li vira jî disekinim. Em li Melmêketin ê bavê me. Tu zêdetirê li vir disekinî ne tu li gund dimînî? Ez zêde li vira disekinim. Li vira Çend sal e hûn li gund in tu li gundî? Wele 20 sal e em çûne Îzmîrê ji hatine em li vira sekinin 40 50 sal e li vira me. Bûka gundî yan tu qîza gundî? Ez qîza Qere Pungarê me bûka Qere Koyê me li vira me. Ez barim yê te Qara Koyê û yê Qara Pungarê mirovê te hevdû ne jî. E em mêrvî hev e me pizmamê xwe girtî. Pismamê xwe razî? Ê wele. Erê pismamê min çar sala ket hefsê. Ez nîşanlî bûm îca ez ser mam. Wele î min çar. Ji xela kiribûne tila te kete hefsê? E gusîl tiliya min dabû. Çar sala mal bendê? E e. Niha li ku ya jî li gund e? Wele niha çûye dawetê, li gund e çûye dawetê. Tu çima pê re neçûyî? Ê wele neçûm, heywanê me di hundir de ye, gi teve ketiye, nexweş in. Ez neçûm ew çû. Ez hêvî dikim heywanê te we hemû baş bin, em çend gunda diçin hemû dibêjin tabe ketiye. Heme giştî silametiyê bişîne ji malê gişta re ê me re jî Rebê alemî Tirkiye girt vê êşê dikişîne. Qurbana we Xwedî îşê we li hebîne îşê me jî Rebê alemê tê mê çavê we. Gelek sax Rebê alemê vî. Tu naçî. Vî ruh. Stranê nebêjî tu naçî. Xwedî wele çi. Kurabê ser min re Xwedê kur binî de hêlîna teyrê ye pir bêlek way. Xwedê miradû mes Xwedê bêdê nekoy Besirê Bê min so xwarî nerê Çiya destê xwe navê min dawa bi zinê kwanê Miyay Bê bi me kilaya bi te ye kilaya Ji mala bayê min derketî we cotê ye zilay way Ez ê nizanim kîjanî wî axayê ye. Kîje xulaya Ve gwendo gwendo me xeyinetoy Divê lawkê me xeydî ji gundê ketoy Kesey tune revîne bê hem xêrê hemeyinetoy Ah bes. Em zor zor spasiya te dikin. Dengê te sax be, dilê te sax be, awazê te sax be, te pir xweş got. Lê ayê ji dikene wala te pir xweş got. Êdî ez pîrî me dengê min Dengekî gelek xweş li ser te heye. Were were mer were er were. Tamam em xatira xwe bixwazin piştre hera ma tu xatira xwe ji temaşevanan naxwazin me tinê ne Xwedê îşê we dinya axretê li hev bîne. Xwedê re we açiq ke Rebbê Alemîn û ser çavan re hatine bavê min. Ez jî pir xweş bim Rebbê Alemê bi daya Resûlullah Xwedê Teala barişekî çêke. Em qayîl in xweş be dinya xweş be. Em ge kek û birayê hev in bavê min. Xwedê te çêke Rebbî te çêke. Gelek sax bî dayê em jî spasiya te dikin tu her hebî. De em biçin dê. Keve pêşiyê. Ama na bostanê te em ji bostan derdikevin. Merheba. Merhaba. Hûn çawa in? Baş im. Ez jî ya baş im. Hûn ê navê xwe ji min re bêjin? Ez Asmî. Tu kî? Zelal. Be tu? Bawer. Ser çavan navê te we çi xweşik in, hûn jî pir xweşik in. Dema ku min röportaj dikir we di ber re stran digotin. Hûn ê ji min re jî stranekê bibêjin? Pêşî bere ew bê. Roj çû ava dîsa bû tarî Derd û kul dîsa li min dibarî Birînam kûr e o berxwedarî Hêstirê çava gotin tune berxwedan re. Çi xweş bû, siheta te xweş, te pîroz dikim. Heve çawa ji ber kiriye wisa xweşik? Te ji ku zanî? Ez ji evkê xwe elimîm, ji lay apê xwe. Ji lawê apê xwe, lawê apê te kî ye? Ava. A, tu jî dizanî? Ê ka were dora te ye. Tu kîjan stranê dizanî? Tu kîjan stranê dizanî? Sevî zanim. Tu hemûyan dizanî? Tu çend heba dizanî? Yek zanim. Roj çû ez zanim. Ê tam roj çû tu jî bêje ka tu çawa dibêjî û ew çawa dibêje. Roj çû ava Dîsa bû tarî derd û kul dîsa li min dibarî Bêrînam kûr e û berxwedarê Hêsrê Ez êdî wî zanim. Ma hinde. Bi ev straneya kê ye? Ev straneya kê ye? Kînga Fransa bûm bavê me ava dêbû bavê me re ava me kiribû. Bi ev straneya kê qet ji te re negot ka kî vê stranê dibêje? Na. Ya. Ê tamam dema ku tu çû ji babê xwe pirs bike. Rewşen tu dixwazî bêjî? Ê ka were cem me bila te jî bibînin. Rewşen were Rewşen. Were pîrka te dixwaze tu jî bê dîtin. Aha were. Tu jî navê xwe bibêje. Navê te çi ye? Rewşen. Ê baş e. Tu çawa yî Rewşen? Baş e me. Em jî baş in sipasiya te dikin. Rewşan tu çi xweşik î. Min çi were. Gelek sipas. Tu jî strana dizanî? Na ne eyb neke hevalê te hemûyan got. Dixwaze tu bibêjî ne israr dike dayê dibêje elleh bila bibêje. Na wele naxwazim. Na. Tamam eger ku tu nexwazî nebêje ema tu bixwazî em ê te guhdar bikin. Tu bibê. Tu yekê din jî dizanî? Keleşo lo berdano îro lo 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 îro lo lo Emrê wî çi xwazor e îro lo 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 îro lo lo Keleşo lo berdano îro lo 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 îro lo lo Laweko lo berdano hîro lo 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 hîro lo lo. Sihet xweş. Hewe pir xweş got. Hûn dixwazin xatira xwe bixwazin ji temaşevanan? Dê hewe seyr bikin ha dê we temaşe bikin. Xatira xwe bixwazin. Hûn bi xêr hatine ser çava hatine. Hûn bi xêr hatine ser çava hatine. Hûn xêr hatine lav ser çava hatine. Xêrimdar bin, hûn her hebin, bi xatirê we. Bav û kalê me, mezinê me di Kurdistanê de em mezin bûne. Awalê xwenga xwe re bêjim eziyet û emek jî pir dîtiye Kurdistanê de. Em li aîla Xalit Begê Cibrî ne, em axewetê ne. Awalê halê me jî haka ye, we va dîtiye cîwarê me, we ew ê me dîtiye. Heq nine gerê habe. Tê ew ê jî dibê heq dixwazin dibê aha û dibê em hat kirin em hat kirin. Ka çi kirine ji me re? Em pir feqîr in vî memleketê. Navê te çi ye dayê? Navê min Xanim, gundê Teze Xanim. Ê baş e dayika Xanim, em keyfxweş bûn bi dîtina te, bi nasîna te. Ez hatime Amedê jî, tezîkî li wê çêbî ez hatime Bitlîsê ji wir jî hatime ew ê nava Amedê em hatine tezî. Wê derê jî dîtiye. Bismillah. Çawa bû xweş bû? Xweş bû. Cihê wê xweş a new de? Cihê Amedê ji me gişta re xweş e. Me re sertacê me gişta ye. Hûn jî tacê serê me gişan e, me hemûyan e. Ser çavê min ser serê me hatine lê hema gere tu van dera ha gi bidê bira parê eyb kin bivînin. Na na em ê hemûyan bidenê, em ê riyan jî bidenê, em ê gundî jî bidenê, em ê we jî bidenê, em tiştekê nahêlin. Îşallah, îşallah hanê bivînin, îşallah em ji vî Ev çend sal e ev ev riye wisa ne? Wele a a me em hatine natine ahkayê. Carekê hevê mixtar hevekê ha qûm mûm xweliyê aniye te xweliya van deran a eman çiya gewr. Aniye avtî ew e erebê me zivistanê tune tê em li wî jêrê ha ha tên ser pirar jêr hinda meyteva jêr. A li wê derê mirîkî me hebe nexweşê me hebe acîkî me hebe nav hev re dikin davêjin erebê dibin derin. Ê baş e dayê em ê hinekê gel hevalên te jî biaxivin. Dawiyê de gotinê te em bigirin ewilî. Dawiyê de gotinek te heye? Wele gotina min a sipas dikim ji we re ser çava hatine Xwedê ji we razî be hin jî ava didin televîzyona didin ewa bira bivînin parî ew ji tê de dibînin belkî eyb bikin. Erê wele aha bavê min. Ê baş e dayê em spasiya te dikin tu her hebî em nasîna te keyfxweş bû. Min ser çavê min Xwedê ji we razî be em ser çava re hatine. Ser û çav neyşin em spasiya dikin em hinekê biçine cem xwişkên te jî cem hevalên te jî ka ew çi dibêjin. Dayê merheba. Merheba ser çavan û bi xêr hatine ser çava kurdê me ne serbilindiyê ji we re dixwazin ji xwe re jî dixwazin hûn ser çavên me hatine sipas dikim û wele em li welatê Serhedê ne em jî serfirazî û serbestî û serbilindiyê dixwazin welatê xwe parêzin û Xwedê Teala silametî bide her kesî bide we jî bide me jî înşallah ew ê sona me xweş bibe ew ê dinya daha xweş bibe înşallah înşallah heqê me heye heqê me kurda heye înşallah em kurd hene înşallah û serfinazî û serbestî em dixwazin serbilindiyê dixwazin sipas. Tu her hebî wisa çi xweş te di bêhnekê de tiştên xweş hemû anîne ziman. Xwedê ji te razî be. Ji te jî razî be dayê navê te bi xêr. Raziya. Dayika Raziya tu çend sal e li vir gundî jî dijî, tu jiyaneke çawa li vir didomînî hinekî ji me re behsa wan jî bike. Te hîviyên xwe yên xweş gotin ji xwe, te qalan tiştên pir xweş jî kirin. Hinekî jî behsa jiyana xwe, serpêhatiyên xwe, tu li gund çi dikî, kengî were dijî. Ê wele ka em li gundan e, em ji xwe re tariş xweyî dikin, mal xweyî dikin, bi mal re ûraşmîş dibin. Û wele ew e ka em çi bikin li vî gundê hanê ew e. Em ji xwe re heywan xweyî dikin, mal re ûraşmîş dibin li serî vî çiyayê hanê zaten gundê me çiya ye. Rê pê nakeve e. Jiyana gund de jiyaneke çawa ye? Wele jiyana gund xweş e, em bi hev re xweş in. Derî cînar in, gim mêrfê hene, eqrebayê hev in, em ji hev hez dikin. Hezkirina me ji hev re heye elhemdulillah. Em ser her daîma serbilindiyê ji xwe re dixwazin, spasiyê dixwazin. Em kurd qayil in pêşiya me vekirî be, em daha serbest bibin. Înşallah ew ê bibe jî. Înşallah. Pêşiya me vebûye û dê vekirî vekî vekirîtirê jî bibe ez wê baweriyê da me. Tu çi hîvî xweş dikî? İnşallah, inşallah. İnşallah bi hewla Xwedê ew ê daha xweş bibe, daha rind bibe. Daha em tiştê xweş bibinin, daha royê xweş pêşiya me hene. İnşallah em ê bibinin jiyana xwe bikin inşallah. Sipas dikim ji qîza xwe re, çavê te paçî dikim ser çava. Tu her hebî, em jî spasiya te dikin, em nasîna te pir pir keyfxweş bûn, tu her hebî. Xwedê ji te razî be, tu jî sax bî, saxiya te dixwazim, sipas dikim ji te re. Her hebî, ka biçime cem dayika xwe ya dî jî. Hûn xêr hatinin ser çava re hatinin. Wele ez jî tezek yanî ez jî ji Alman de hatim me xwesta pir vê dera ew nekirim yanî ciyê ê me ciyê tune av yanî em hatine wî vî jorê rûniştine ava me tune rê tune. Tu ewekî xweşikî yanî di gunda mesela her tişt ewa wan heye. Ne erebê wan heye ne rê wan heye rê mê ji xwe zatenge xirab ye. Gundek e gund xweş e ama her tiştî wî qitlixiye yanî. Ev çend sal e hûn çûne? Tu kengî de vegeriyayî? Sal e em çûne ev venegerin em dîsa terin hatin tatîlê em dîsa terin. Hûn têne mala mirovên xwe an xaniyê hewe heye? Wê dere mala me ye va wê dere. We ji xwe re xanî çêkiriye hûn dihêlin û diçin an kesek li vir maye? Dikin terin cardin tênê va sê çar bihar bihara tênê. Çi zarokê te nemane li vê derê? Na bira tune zarokê min. Tiyên te, xwişkên te? Ew mala tu çûye ew mala tiyê min e, ewa ji mala baltûza min e, ewa mala tiyê min e vê derka giştî em exrebay hev in. Yanî mirovê te we li vir hene lê ji malbata te bi xwe kes nemaye li gund? Malbata min kes vê dera tune. Be ev dere li te xweş tê an welatê dî? Hewa wî temîz e, hewa wî xweş e. Ewa li her her tiştî yanî miletê em xwe bi xwe ne kesê xerîb nav da tune. Xweş e yanî. Tu kî bi hevdû re tên û diçin? Tu hevalê xwe an zarok jî tên? Ez zilamê xwe tên. Zarok jî tên ê terin. Te çend zarok hene? Heft zarok. Çi qîz in, çi kur in? Çar kur in, sê qîz in. Emir dirêj bin. Te zewicandine? Ewa le gi zewicandine gi malê xwe ne. Te li wir zewicandine hemû? Yanî giştikî yê Kurd Kurdistanê giştikî xwe ez tîm birî wê derê. Te ji vê derê zavayê te jî ji vê derê ne bûkê te jî. Jê ma giştî jî. Xerîb yanî ew tenê yek heve qîskî min tenê xerîba girtî yanî ke eqreba ye. Yanî xerîb yê ku tu dibêjî yên Alman? Na na Alman nîne ew jî ji Entabê kurmanc e. Ew e li wekî din a. Ew zavayên te jî li Almanyayê ne? Her du zarê tîm layê tîm min bû. A ew dê min got Entabê ew xerîb bû. Ew qîza te niha li Entabê ye? Na li ew cemê çînarê min e. Ê baş e demekî hewe kurda jî li wê derê ew kiriye. Hewe ji xwe re komek çêkiriye, tifaqa xwe çêkiriye. Hewe gele nema hûn dê li wir Kurdistanê ava kin gele nemaye. Hûn ew qas zêde bûne. Ewele pir in maşallah pir in. Tornê min jî pir in, bûk jî henin, qîz jî henin, torn jî pir in. Ka dayme navê te jî nepirsî min ji bîr kiribû. Besrayî. Besrayî? Eh, Besrayî. Ê baş e dayem nasîna te keyfxweş bûn dawiyê de gotinê te hene? Na wele Xwedê ji we razî bûm ser çavê min ser serê min rahatin. Ser û çavê te ser gula bin em spasiya te dikin. Înşallah ew ê her daîm xweş be, barişê jî çê bibe, dinyayê xweş be. Xwedî înşallah xweşiyê bide Rebî. Wele em serê vî çiya nika yanî em ewa me zora me rê tune, av tune. Wekî dina ew e. Çok şükür her tişt heye ema kêmasî ye. Em jî hêvî dikin ew kêmasiyê tewe pêk bên, hûn yê di we zor û zehmetiya nekêşin. Em spas dikin ji bo we. Em keyfxweş bûn bi nasîna we. Hûn her hebin. Bi xatirê we. Oxir be ser çavê min ser sera. Her hebî spas dikim. Merhaba tu çawa yî? Merhaba abla, tu çawa yî? Ez jî baş im, spasiya te dikim. Keyfxweş bûm ku tu baş î. Navê te bi xêr? Sîdar. Ser çavan Sîdar niha em tane cem te, tu dê ji me re stranekê bêje ez bawer im. Kerem ke. Harûnê min wesiyayê mala xwe dayê çiyayê Harûnê min wesiyayê mala xwe dayê çiyayê Birînê wî gelek kûr in bê hekîm û derman mayê Bê hekîm û derman mayê Birînê wî gelek kûr in Bê hekîm û derman mayî, bê hekîm û derman mayî. Fermandarê Zagrosê davê agir û rozê. Fermandarê Zagrosê davê agir û rozê. Deşt û çiyan helandin ji bo xatirê rozê. Deşt û çiyan helandin ji bo xatirê rozê. Harûnê min wesiyayî mala xwe dayî çiyayî. Harûnê min wesiyayî Mala xwe dayî çiyayî, birînê wî gelek kûr in, bê hekîm û derman mayî, bê hekîm û derman mayî. Birînê wî gelek kûr in, bê hekîm û derman mayî, bê hekîm û derman mayî. Seheta te xweş te pir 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 xweş got. Tu ji ku hîn bûyî? Wele ez ji bavê xwe hîn bûme. Bavê te ji strana dibêje? E dibêje. Wisa hûn hevdu bi hevdu re dibê her du bi hevdu re dibêjin? Ne em ayrî ayrî dibêjin. Ya. E. Ê baş e. Siheta te xweş em spasiya te dikin. Dawiyê de çi gotinê te hene? Na abla spas kim. Bi xêr hatine û ser çava re hatine. Ser û çavê te ser gula bin, tu her hebî bi xatirê te. Yê we ji ser çava. Gelek sax bî spas. Merhaba çawa yî? Merhaba, baş im, sax bî, hûn ji xêr hatine, ser çavan hatine. Sax bî, xêrim dar bî, spasiya te dikin, navê te bi xêr? Navê min Ozal, ez ji Qerekoyê gundê Teze. Gundê nû dibêjin. Ma çend Qaraköy hene? Yek hene li vê dera. Ew gundê Vartoyê Qerekoy. Gundê teze. Em jî qetiyane hatine vê dera. Em de donze mal in. Ew malbat em hatine vê dera me ava kiriye. Îro jiyana xwe em li veka dest tînin tênê. Meslekê bav û kalayê em îro em pê tînin tênê. Ama jiyan parekî anaka zor e, zehmet e. Bi awayê ekonomiyê, awayê ku rê tune, awayê ku zêde em nikarin li vê dera îş bikin, ne wekî mîna berê ne. Mesela erazî tune, erd tune, giha tune, heywan nexweş e, zê destek tune, ew tune. Ji ber wî kî pay zehmet e. Ji ber wî miletê me perî wî diçin Ewropayê. Li Ewropayê payaşentiya xwe dikin. Tu ji qet çû Ewropayê? Na ez neçûme Ewropayê. Ez sirê nû me. Kengî de koça Ewropa dest pê kiriye li vê derê li vi gunde? Ev çend sal e diçin? Va 30 sal e yanê diçin, 35 sal e diçin. Yên ku diçin cardî vedigerine vê derê? Berê ewil hemû kî çûne venagerin. Ew ana ka diçin parêkî hinekî wan li wekî zehmetî dibînin vedigerin. Lê miletê me cem e payî zû da çûne. Yanê destega me hevekî hebe jî ji wan însanan e. Em veka jiyana xwe pêk tînin tînê. Wekî na zehmet e, zor e yanê. Îrokî jî divê barişekî çêbiye. Înşallah em sevî barişê em divêjin umûdekî çêbe, ewekî çêbe, tiştekî baş bibe. Em dixwazin kî bibe va tişta. Yanê gelekî zor e me pir zor û zehmetî dîtiye. Bavê me dîtiye, kalê me dîtine di veka de jiyana xwe kirine. Yanê demekî pir zor derbas bûye. Divê. Vî gundê de mesa avakirina û îşakirina wî û ha ji destê ew ê û devletê û ew ê me pir kişandiye. Îcar Ne çawa ye hûn niha rehet in? Na em divê înşallah em baş bibin yani em înşallah umûdekî hebe em ê baş bibin va sureca. Em ji hêvî dikin pêk bê û xweşî bê em ji wa hêviya dikin. Hemû dixwazin. Tu di gund de debara xwe bi çi dikî, tu bi çi ve mijûl dibî, hûn rojê xwe çawa derbas dikin, hûn ciwanên ku mayî yanî çawa bibêjim te got yên Ewropa nebin destek nedin em nikarin debara xwe li vê derê pêk bînin. Sedema wê çi ye? Gelo zeviyêt we, avêt we an jî heywanêt we, çerêt we têra we nakin yan jî karê wê kêm e? Belê heval, me îro avê me kêm in. Heywanê me me ew zêde tune, em nikarin vî heywanê zêde xweyî bikin. Ekînê me zêde tune. Giştî temamî daralmiş bûne. Mesela heywanê me tevayî gi nexweş in, tek guletekî tune, sulaxekî tune, yanî gulgenixek tune ji vî heywanê re, gi nexweş in. A em mesela wî heywanê ez xwedî dikim, yanî serê dewarê 4-5 milyar pere ez didimê tedaviya wî dikim. Ê hemûkî pirrî wî jî ge eş dibin, ge ew dibin yanê tek destekekî ewekî nade me. Mesela li rê çêbû, baraj çêbû, hemû gundê me giştî xistin binê barajê vî çevrê, avan gundana mesela dikaribû deh gundî jî xweyî kiriba. Bi debara xwe ba, bi zeviya xwe ba, bi ekînê xwe ba, bi ewa wî ba dikaribû hemû ciya xweyî kiriba. Bax û bostanê xwe ba jî dikaribû gundê Vartoyê xweyî kira. Ê hemû vî erazî xist binê barajê. Tek rêkî çê nekirê ulaşimekî tune, em îro nikarin erebekî ji xwe re bigirin werin devê derê xwe. Her rê mesela hûn dibînin giştî rê bozix e, berê belkî hûn çekîn bikin bikişînin. Em nikarin yanî jiyan payî zor e. Hala îcar ket zivistanê daha zehmetî pir dibe. Em qe nikarin, em ê gereka ji vê dera diçin ta kîlometrekî em eşyayê xwe digirin tînin tên ber derî. Yanî gelek nexweş hebe ew hebe gelekî zehmet e. Ji bo kî vana vana were sene ekranê vana bizamo gelek baş dibe. Van sixtiyê me gidermiş be qe ji welatê me xweştir tune. Çim çanda me welatê me me jiyana xwe li vir a kiriye dilê me de şirîn e. Ama ku eger va tiştana bibin van şertana bibin pir xweş dibe. Pir baş dibe. Çanda me jî xweş derbas bibe. Em jî welatê xwe bernedin. Em ê daha xweş bikin. Gotinên me ne. Tu her hebî. Em spasiya te dikin. Te gotinên xwe yan jî pirsên min ku ji te kirî te bersivên zêdetirê jî dan berfirehtirê jî dan. Ez spasiya te dikim. Dawiyê de çi gotinên te hene? Spas dikim û ser sera ser çava re hatine. Înşallah ji bo vî barişî, ji bo vî sürecî tiştekî baş çê bibe. Em ê hemû çanda xwe û xwe bînin were ser ziman. Em ê hevdu ri nas bikin, em ê vî awa xwe ji nav hevdu derbixin. Hinekî miletê me pire eziyetî tê, belkî naaxife, belkî ew nabe. Înşallah vana giştî bînin ziman ew însanan rehet bibin. Ji bo hemû gelê me jî gelek spas dikim ji vira. Înşallah û demek baş çê bibe. Ser spasiya te. Sera rahatine. Gelek sax bî em nasîna te keyfxweş bûn dem baş. Dem baş dem baş ser çava. Her hebî. Merheba silav û rêz. Merheba heval û bi xêr hatin ser çava hatin. Ser û çav neyêşin em sipasiya te dikin navê te bi xêr. Navê min Ferhat heval. Ser çavan hevalê Ferhat em hatine me qesta we kiriye em dixwazin hinekî derheqê gund de derheqa dîroka wê de kengî de ava bûye û çend miletên cuda di gund de dijîn tu hinekî ji me re qal bikî. Tabî. Qandê ez dizanim ez jî ji we re bêjim. Gundê me nîska ez qandê tehmîn dikim 400 sal e di va cînarê me em hevdu nas dikin hene. Qandê neh bava deh bava em say dikin. Ji wir şûna jî gundê Qereko gundekî qedîmî ye. Yanî ji vir ez bêjim wextê Urartuya da pişt wî Bîzansî ya pişt wî jî tabî Osmanlî jî ketî wekî wî. Derbas bûne yanî her miletekî em bijim sedsal dused sal vî gundî de jiyan derbas kiriye. Yanî gundekî tarîhî ye. Ji vî gundî anha tu bigire deh gund çêbûye. Giş vî gundî hanê qetiyayê. Pêşiya wî jî zû de yanî em dibijin Urartuya. Belkî eva qela hanê we dît nedît ez pek nizanim. Qela me de Urartuya Oyma Taş Devrî bi tirkî dibijin bi kurdî jî wata kevira yanî qult kirine ode çêkirine mixare çêkirine tê de jiyana xwe dest pê kirine. Wer derbas bî yanî gundekî pir pêş va. Çend kele di gund de hene an jî derdorê tu? Kele sê kelê me hene aniha. Em divên mixara mezin, mixara piçûk, mixara şehîdin jorîn em divêjin. Li wekî jî tabî mezel hene. Mezelê me misilmanan jî hey, ê ermeniya hey, ê bîzansa hey. Yanî wer derbas bîye. Sê kelê me aniha hene. Yanî jiyan di wir de derbas bîye. Be ji bo parastina wan kelan yan ji wan mezelan gundî lê hişyar in gelo? Parastina wan gelan ana sît alanî ye. Bi rastî tu ji vira bigire deh sal berî kumir aramasî çêdibû. Ber wî fîlozofê dewletê hatin veka mîze kirin binê wî de xezîne heye yanî zêr em dibêjin bi kurdî. Zêrekî mezin gumrih tê de heye. Ser wî re bû sît alanî. Ana sît alanî ye kes nikare bigere yanî yasax e. Kes nikare xwe nêzîkî wan dera bike an jî bikeve nava wê. Bigerê terî, bigerê terî li vedanê kolanê parî zehmet e. Yanî yasaxiya wî heye. Te got ev cihe cihekî qedîmî ye ji xwe te behsa kela kir, ji bilî kela şûna avahiya, şûna mesela tiştekî ku avahiyên berê mayî hene li derdorê. Kavil hene gelo? Yên ku berê berî te got ya ve 400 500 sala berî wê jî vê derê miletên cuda jî hebûn bi me re. Şûna we heye? E belê heval aniha em divincin xirba yanî xirbe ji vî jêrê başar dike tera heta jorê kelê. Ê tabî kî tu wer diecibînî ava ji gundê me pir meztir bûye. Yanî ji Qerekoy pir meztir bûye yanî şehrekî bûye. Tu aniha terî dewsa mala wan heye tu kepçî gava ve bidî aniha ez çer ser bijim vanê defînecî pir digerin dewsa wan tu divînî yanî xirbên wan hene. Eyn berê ava kirine tasê wan çimlexê wan gil cî xwe ne. Fotrafê mesela duwarekî me de fotrafê beran heye. Yanî van însana resam bûne. Van însana yanî însanê ne cihal bûne. Tiştê xweş cem wan hebûye. Ber der dorê kir. Wêneyên ku tu dibêje ew resmên ku tu dibêjî te jî dîtine? Belê ana duwarê me de niha em las kirin dikarim rava we jî bidim. Duwarê me de jî heye. Fotafê şêr hebû, beran heye. Yanî. Nava gund de dîwarê de dîwarê we de heye. Belê apê maniye xisê dîwarê xwe. Ana dîwarê wî de. Tu nîşanê me bidî em ê pir keyfxweş bibin. Ez jî pir mereq dikim. Ez ê nîşanê te bidim. Li Anêr gundekî binya me heye ana hirçekî li derê wî ye. Hirç li derê wî ye. Çi ez ji xwe re ew peykerê hirçî îna li derê mala xwe deynaye an hirç li wir bû ew xanî li cem çêkiriye. Ev e gotin a te ye, xanî xwe desta xanî xwe vedaye û ew hirça derketiye. Ana tabî dewlet jê dixwaze bire me nehişt me got eva ê me ana destê cem malê xalanê min e hirça xwe li cî xwe day. Hirç hirça me ye hewe nehêla destê xwe bidin. Em hirça xwe nadin kesî. Saeta te jî xweş be. Ê baş e dawiyê de gotinê te hebin em bigirin. Dawî de gotinê me ev e, Îşallah ez dixwazim kî va miletê me va daha baş bibe. Yanî kultura me bira wenda nebe. Te laskî berê gote we terka gundê xwe nekir. Terka gund ne nahat kirin yek jî em dixwazin zarê me kultura me bigire. Anha zarok ku terin li derva Îzmîr, Îstanbul, Enqere de îşmîşa ya da Ewropayê zimanê xwe bîr vidikan. Em jî naxwazin bira zarê me li vira yetişmiş be, kurdiya me, exlaqê me, kultura me. Em mesela di batî de belkî te bala xwe dabê huzûrê evî hene. Huzûrê evî hene di her huzûrê evî de 40 50 însan yaşî yaşamış dibe. Li dawî de li Doğu Anadolî de Ne hewcê, tune. Em her kes bavê xwe û diya xwe em xweyî derdikevin. Em bavê xwe û diya xwe navêjin derva. Çunke ew her tiştê me ne. Ew geçmişa me ne, gelecexa me ne, ew jiyana me ne. Em naxwazin vî kultura xwe biterikînin. Ji ber wî em naxwazin gundê xwe derkevin. Seheta te xweş, em keyfxweş bûn bi nasîna te. Em sipas dikin ji bo hemû parvekirinê te jî. Tu gelek sax bî. Tu jî gelek sax bî. Hûn bi xêr hatine ser çavê me hatine. Spasî xweş ji boyê we. Înşallah daha xweştir dibe. Dem baş. Ji we re kêfxweşî dixwazim. Gelek sax be em spasiya te dikin. Dem baş. Ser çavê me. Çawa yî baş î? Merheba, ser çava bi xêr hatine û ser çava re hatine. Tu û hevalê xwe tevayî ser çava re hatine. Em gelek kêfxweş bûn bo hatina we. Kerem kê. Spasiya we dikin. Em jî gelek keyfxweş bûn bi dîtina we. Navê te bi xêr? Navê min Cesîm. Serçavan hevalê Cesîm a em hatine me qesta te kiriye, me qesta we û gundê we kiriye. Em dixwazin hinekê tu ji me re hem behsa jiyana xwe û debara xwe bikî hem jî tu ji me re hinekê behsa gund bikî. Ewlikê em ji te dest pê bikin. Tu debara xwe bi çi dikî, di jiyaneke çawa li vir derbas dikî? Jiyana me li vî welatê wele bi taramciliqê, heywanciliqê, giha û genim, heywan başqe tu tiştek tune. Yanî em werê ji te re bêjin birayê min zaten em çar bira ne. Min sê du birayê min niha li Ewropayê ne, birakî min jî li Îzmîrê ye. Perê anaka gundê me 110 xane ye. Ji 110 xaneyê em deh malê wî tev eqreba malbatekî em hatine vireka mezrê jê re dibêjin. Ez wî 110 xanê jî serê malê en az du hev şahis li derva ne, li Ewropayê, li Fransa, Almanya, Hollanda ew jiyana xwe li wê derê dijînê. Wekî din jî başqe heywanciliq re uğraşmış dibin. Va 25 sal e sîstemê parîgeh neyê tişta zor kir. Yanî ji ber şertê sîstemê per wî reviyan çûn. Hinekî ji ber derheqê siyasî de reviyane, hinekî ji derheqê ekonomî de çûne. Yanî em bêjin kes kêfa xwe naxwaze here. Kes naxwaze welatê xwe bêle here. Welat xweş e, welat şirîn e, welat cî bav û kala ye. Em çi dibêjin ba bêjin erê çixwe şertî zor be jî ama welat xweş e. Ber derheqê wî aqisî hinek zehmetî wî hebe jî se welat şirîn e. Mirov naxwaze destê xwe ji welatê xwe bike. Ana ka em nakaxwazin dest bikin jî em dixwazin bila zarê me jî bimînin kultura me. Yanî her kes ê li wê derê jî ez viya banga min ew e ji wî me eqrebayê me li wê derê mefê me re topluma me re bila zarê xwe bînin welat bila bielmin kultura xwe cî û bav û kala bîra nekin. Perê zara ez divînim tên vî welatê nizanin qise kin nizanin kurdî bînin ziman. Yanî torelî ewa kultura xwe ewa xwe pirî bîra kirine bila vî tiştê ji ortê ranekin. Em vî sadece vî bangê dixwazin ji wan eqrebayê xwe ji wî topluma xwe ji miletê xwe re bikin. Wekî din tiştekî tu sewal bikî heye jî kerem ke. Tu her hebî. Te got niha em di gund de bûne du beş. Ez te got em deh mal hatine me cihekî warekî nû Belê. Bi gund ve girêdayî ava kiriye. Belê. Hûn çima ji milêdî veqetiyane? Acîb e zeviyê hewe axa hewe li vir bû an sedemek dî heye? Ew meselek hebû hinek sorun hebû berê hinek nezanî hebû miletê me yanê hîna çavê wan venebû ji boy tapolekî giha ji boy tiştekî piçûk pevçûn dike nabêna wan xwezî ew tiştana qey çênebûna îro em û wan cînarê xwe jî minayê biran e mina heval in em gi nav hevdu dane gencê niha gerçekten hinek çavê wan vebûne hinek dunya xwe dîtine topluma xwe dîtine xweş e. Berê hinekî ew hebû, xwezî ew tişta tune bû, ema em gelek hîna li wan însanan jî digerin. Ema em li wî kulturê digerin, em li wî toplumê digerin. Gundê me me got 110 xane, ji wî 110 xane jî mesela em û wan cînarê me mesela îro li veka ava jî gundê me ye, ev em kîlometreyek ara me de em hatine veka ev jî geh eqreban e. Serê erazî xwe ava kirine, tişta sixintî tune. Yaşama me bevdû re derbas bibe, gundî me jî gundê me gelek xweş e. Nabêna wan jî xweş e, cînartî jî xweş e, toplum xweş e, çok şikir elhemdullah. Yanê em bê kes kesî re serê wan nexweş nîne. Arê me de hîna sorunek tu çênebî. Ê baş e îşallah her jî wisa bidome. Em dixwazin gotinê te dawî hildin eger ku tiştekî cuda nebe ku tu ji me re parve bikî. Gotinê min dawî ye ez vê wan tevayî ser çava re hatine. Xwedê ji we razî be. Mala we ava we vî tiştê aniye ortê me her kes behsa tiştê xwe dike. Sadece me ez bi tiştê bêjim ku yanê ez ser çi bêjim ser ziman me te got ser heywancîtiqê em bêjin ew ê tiştê gereksiz e wele em bêjin sîstemê zaten a rika wer kiriye miletê kurmanca xilas kiriye. Belkî tu bi çû deh ciya sûrekî behsa vî nexweşî dike vî behsa nexweşî heywan dike ew jî bilinçlî ye yanê viya jî sîstemê wer kiriye dewletê wer kiriye bilinçlî ji bo doğû güney doğûyê heywanciliqê dide xilaskirinê. Çek wek korona bilinçlî bî nexweşîkî derxist pirê însan tê wefat kirin rehmet kirin. Ava ji warê yanê milet geçim qaynaxiya vî miletê wî welatê gib heywan e. Heywan jî baya telef biye baya madî zerara milet jî heye. Yanê aviya jî dewletê kiriye em viya zanin. Êdî ka başka em tiştekî bikin jî tune. Tiştê destê me tune. Em hêvî dikin ev nexweşî nav ajalê tewe heywanê tewe de rabe giş xilas bibe. Hûn çi nexweşî dî jî nebînin. Em spasa spasiya te dikin. Em pir keyfxweş bûn bi nasîna te jî. Gelek spas, hûn jî bi xêr hatine, hûn û hevalê xwe ser çavan re hatine, mala we ava, gelek spasî, teşekur dikim. Ya te avatir, tu her hevê. Belê temaşevanên hêja vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Em vê hefteyê li bajarê Mûşê li navçeya Gimgimê li gundê Qeraköyê bûn. Heta bernameyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de dem baş. Tebestuşi.